Navê min Behcet ji hêla Xerda ji Hezo me. Çîroka min li ser dostanî û îxanetê ye. Ez ê ji we re bêjim û jî lê guhdarî kin. Zilamekî extiyar hero daskavê heye çe çiya ji xwe re êzinga tîne. Rojekê tê ber darekê kaniyek li wê derê heye. Fireka av dixwe û xwe dirêj dike. Bilûra wê heye ji xwe re li bilûrê dixe. Li bilûrê dixe lê nêre qulek li wê derê ji wê qulê marek dertê li mêrik û bilûra wî guhdarî dike qederekî xweş bi salê guhdarî dike ji hiş ve diçe weke saetekê ev dewam dike û piştre mar dikeve qulê. Mar dikeve qulê zêrekî derdixe tîne datîne berê û ew dibe careke dinê zêrê xwe tîne û tê malê. Tê malê hingî wisa her roj çe jê re wisa weke saetekê ji vî marê re li bilûrê dixe û mar jî saetekê lê guhdarî dike piştre dikeve qula xwe zêrekî jê re tîne datîne berê û diçe mala xwe. Diçe mala xwe mêrik halê wî xweş dibe zêrê wî zaf dibin. Rojekê gazî kurê xwe dike. Kurê wî jî hê 17-18 salî ye hê nezewiciye dibe lawo dibe ez ê van zêra bibim bajarekî mezin biserfînim û bira halê me xweş bibe em zengîn bin yan sirreke min heye lawo ez ê ji te re bêjim tu bi qedrê xwe dikî ji kesî re tu behs nekî nebêjî dibe baş e bavo. Dibe lawo ji xwe tu zanî min te hînî bilûrê kiriye tê herî filan çiyayî li bin filan darê qulek li wê derê tê herî ber wê qulê rojê saetekê ji vî marî re li bilûrê xî wê mar jî derê wê zêrekî derxe dêne ber te dibe baş e bavo. Malûm e mêrik xatira ji mala xwe dixwaze ew diçe û kurik jî îndî karê wî ew e her roj diçe saetekê ji mar re li bilûrê dixe. Heval mevalê wî dibên navê kurik Ehmed e dibên Ehmed vê hat bê ev çû mehek divê teqrîba divê meheke divê xuyan nakî ev tilkurî dibê ji min garin. Yalnız bavê wî daye sondê gotiye lawo nebî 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 vê sirrê ji kesî re bêjî. Û du cahil ew jî hevalê dawî zorlamîş dikin dibê wele Xwedê dibê hal û meselê min ev e ez çim. Yek ji wan hevalê dibê mala te xirab e tu her ro weke ku tu herî medresakê tu çî saetekê wê derê hema rojekê dehsa xwe tûj ke gava ku mar ji qulê derket bi çerx li serî xe jêke û ji xwe gazî me ke em ê bên bikolin wazê re saetekê de ji te re derxin ma hero tu herî û hewqa te'b û eziyet. Xwedê dibe fikreka baş e. Pa zarok e zehf fehma dinyayê nake û bêgotiniya bavê xwe jî dike bavê wî dest hondê jî dibê lawo tu vê sirrê nedî kesî û radibe mala xwe re dike dibêje werhasil wê rojê êvarê gazî diya xwe dike berê ku kêrka û dehsa tûj dikirin digotin hêsan. Hêsan tîne û diya wî devê dehsê dike weke cilê tûj dike û bi xwe re tîne dîsa tê tê ber qulê li bilûrê dixe dîsa mar dertê mar li teqlê kurik nêre ku xerab e îndî guhê xwe nade ewkê guhê xwe nade bilûrê hema sadece lê guhdarî dike lê nêre qet derek dimîne û kurik radihêle dehsê ku li serê mar xe davêjê weke bi hustekê ji qemçika mar jê dike. Jê dike mar jî lê difetile pê vedide. Pê vedide û kurik li wir dikeve. Kurik li wir dikeve rehmet dike diyayî pê êvarê nayê dibe ya û ka çi bû weke vî zemanî elektrîk meletrîk tiştek jî tune. Werhasil wê şevê rebena diyayî heta şeveqê re nade şeveqê re dibe gazî gundiya dike dibe gidî ji bo Xwedê dibe wele kurê min Ehmed nehatiye. Tên lê nêrin wan çiya miya digerin tên ber wê kaniyê lê nêrin ku kurik rehmet kiriye. Li piyê nêrin ku mar bi çîmayî vedaye û li wir rehmet kiriye werhasil tînin kurik dibin dişon û kefen dikin û bi heq dikin û xeberê ji bavê wî re dişînin dibe wele hal û mesele ev e. Bavê wî dibe ehh dibe Xwedê wekîl be wî mala xwe xera kir ew sirra ku min daye ew çû got. Tê ji jina xwe re dibê ji hermet ev çi bû dibê wele hal û mesele ev e dibê gundiyê me çûne li navsera filan çiyayê li ber kaniyê ku kurik mar pê vedaye û ketiye rehmet kir. Xwedê dibê ez zanim mesele çi ye. Radibe werhasil bilûra xwe hiltîne û diçe. Diçe qederekî xweş di ber wê qulê li bilûrê dixe. Lê nêre ku mar weke hezrê 5-6 santîna serê xwe derxistiye û newêre xwe tam derxe. Mêrik dua dike dibê ya Rebî dibê te min jî xuliqandiye te vî marê jî xuliqandiye tu ziman têxî devê hema en azından ez zanibim ku çima bi kurê min veda ser çi bi kurê min veda. Xwedê Teala dua wî jî qebûl dike ew dibe ziman dikeve devê mar dibê filan kes çima te çima bi kurê min veda dibê hera bi Xwedê hal û mesele ev. Dibê kurê te hat weke nîv saetakî ji min re lê xist. Yalnız teqlê kurê te nexweş bûn. Yani ne weke berê wisa nerm dihat û rû dinişt û mesela li bilûrê dixist. Wisa zehf bi tirs bû. Min jî min îdî li bilûrê godarî nekir min lê nihêrt çawa dehs avêt ku li mixe min xwe hil avêt ji qulê dehs li qemçikan ket weke bihustekê ji qemçikan min jê kir. Ya Xwedê bira û dostaniya min û te qediya heta tu sax bî tê bêjî tirba spî û ez ê jî bêm dûvê qol Xwedê dostaniya me qediya tu li qisûrê nenêrî mar jê re dibêje. Ê bi Xwedê dibe birakê mar rast e. Îca gere me re ti car xayintî û îxanetê neke xayintî û îxanetî gerçekten nexweş e. Vî zemanî ji ti zemanî xayintî nexweş e. Xwedê kesî xayin neke û çîroka min çû nav dara rihmel de wayê hezir û gudar e.